دیگر راگهاندنا براوی ایکی hilbijartinên Amerîka Joe Biden hêvî û umêd li cem xelkî durist kirîne û xelkê Iraqê hêvî û daxwazên cuda cuda hene ji hikûmeta Amerîka. Lê xala here giring ew e ku Amerîka nebtinê li Iraqê belkû li rojhelata navîn siyaseta xwe biguherîtin û dest ji helîfên xwe bernedetin. Xelkê Mosulê digeşbînin ku Joe Biden dê dest bi çareseriya gelek kêşên Iraqê ketin û bi taybet parçekirina Iraqê bo sê herêman, herêma Erebên Sunnî û Şîî û Kurdan. Parçekirina Iraqê bû sê herêman, wekî dibêjin parçeya Sunnan, parçeya Şîîyan û parçeya Kurdan. dibêjin wî planên heye her li sala 2016 wî plan hene û wî projek heye ji bo parçekirina Iraqê bo sê herêman, herêma Şîî, herêma Sunnî û herêma Kurdî. Berî nûke wî ev proje hebû. Belê nehatiye cêbecêkirin. Ez hizir dikim ev care ew dê cêbecêket û bêguman dê bi awayekê nerastevxwe vê çendê ket. Da ku kartîkirina xelkî neket û ez wesa hizir dikim parçekirin di berjewendîya Iraqê da ye. Ev roserkeftina Biden di hilbijartinan da ev ramana wê çendê diket ku parçekirina hey li welatên Erebî û ev parçekirine dê bo Biden bi başî vezivrit. û bi taybet li Iraqê ji ber ku ev parçekirine li ser deveran dihête kirin wekû deverên Şîî û Sunna û Kurda û di giringî li ser deverên Sunna hebît. Beramber vê çendê beşekê hawlatiyan dibêjin Joe Biden yê rastpardiye ji bo têkdana rojhelata navîn û guherîna nexşê siyasî Iraqê û encam dê bine serhildana şerên navxwe. Em çavereyê karekî xêrê dikin û geşbînin ji bo serkeftina Biden ji ber ku ew yê dûr e ji xwenrêtinê û şera. Ev hilbijartinên Amerîka ew ên hatîne encamdan yan nehatîne encamdan hemî li ser hêkîrekê ne. Diyarkirina serokekê taze ye da ku planên xwe temam kirin û armanca wê ji navbirina rojhelata navîn e û kartekirinê li aboriya cîhanê bikin. Ew aboriyên bandora xwe li ser aboriya Amerîkayê kirî. Hilbijartinên Amerîka bi rojeka mêjûyî dihên navqelemdan û Digel ragihandina birawê êkê hilbijartinên Amerîka Joe Biden noke her welatek caverê programê wî dikin û bi taybet Iraq û herêma Kurdistanê. Kawa Umerdengê Amerîka, Mosul.